هجمار قربانیان عردهجه ین پارێزگەهên cuda li vê nexweşxaneya Stenbolê tên derman kirin. Hevbeşiya wan çîroka wan a bi êş e. Çiğdem yek ji qurbaniyên erdheja şeşê Sibatê ya Hatayê ye. Hevjîn û du kurên wê canê xwe ji destan e. Keça wê jî wenda ye. Oğluma da dokunuyordum. Dema behsa wê demê dike, dilê wê teng dibe, wekku hê jî dibin kavilan debe. Ben daha fazla sıkışmaya başladım orada. Konuşuyorduk, yaşıyordu önce. Ama çocukların sesi hiç çıkmıyordu. Destpêkê bi hevjînê xwe re daxivîm, lê dengê zarokê min nedihate min. Hevjînê min roja duyem bir. Serê min li ser serê wî bû. Destê min jî li ser kurê min bû. Piştre mirin, bedena wan werimî û her ku diçû cihê min teng dibû. Îdî min nikarî nefesê bistînim. Sonra onlar ölünce iç içmeye başladılar. Ben daha fazla sıkışmaya başladım orada. Artık nefes alamaz oldum. Dayê Emîneya 84 salî li parêzgeha Semsûrê ya Bakurê Kurdistanê hatiye rizgar kirin. Lê hê jî beşek ji çîroka wê nayê bîra wê. Kimse var mı? Gidiyorum, kimse var mı? Ben gidiyorum, sonra elinize geçmem. Dengek hat du got kes li wir heye, min jî bersiv da got erê ez li virim. Tu kî ye? Wî jî bersiva min careke din da got dayê were vê derê. Min jî got wala ez nikarim, lingê min şikestiye. Yek hat û ez derxistim. Piştre êdî çi bû nayê bîra min. İki kişiyle mi indirdiler yavru? Orasını hatırlayamıyorum. Serpizîşkê nexweşxaneya Çam û Sakura li parêzgeha Stenbolê amaje bûye yekê dide ku ji roja yekemîn a erdhejê û heta niha hatina qurbaniyan berdewam e. Nakil aldığımız hastalar çoğunlukla aslında travma hastaları. Bu da şu demek. Nexweşên ji herêma erdhejê hatine piraniya wan travmayê dijîn. Ji ber demeke dirêj dibin kavilan da dimînin, girêdayê wê sendrom berdewam e. Ji bo wê em nexweşiyên girêdayî gurçikan û wekî din dişopînin. Her wiha ji ber dibin kavilên giran da dimînin, beşên bedena wan dipelçiqin û birîndarî jî çêdibe. Ji bo dermankirina wan piraniya nexweşên me rojane neştergerî bo wan tê kirin. Piştî erdheja şeşê Sibatê ku navenda wê parêzgeha Mereşê bû û bandor li 11 parêzgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê kir, 1230 nexweş bo wê nexweşxaneya Stenbolê hatine veguhestin. û 907 ji wan hatine derman kirin. Niha 196 nexweş mane ku 6 ji wan di beşa çavdêriya Hûr de ne.